Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me te'de li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serkeve. Rewşek li Rojavayê Kurdistanê heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz. Hazir bibin bi proje. Hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnik bin, silav û rêz ji we re, Hozan Efrînî careke din di xelekeke nû de ji bernamîca Ji Rojavayê bi we re ye îro dehê şeş 2019 roja duşemê em careke din di bernameceke nû de di derfeteke nû de di qonaxeke nû de li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û li ser rewşa giştî yê Sûriyê û li ser hebûna Rûsya û Amerîka û li ser siyaseta Kurd li gel Amerîka û Rûsya em ê şiroveyên vê Hefteyê bi hevdu re bin di birnameya ji Rojavayê de di Dengê Gelê Kurdistanê de. Birnameya Dengê Gelê Kurdistanê heye de hefteyê carekê de saetekî bêhtir kêmtir car heye ji bo Rojavayê Kurdistanê bi berdewamî rojê duşemê de bernameyên xwe pêşkêş dike û rojê pêncşemê demjimêr şeş dubare tên kirin ew bernameyên ku tên pêşkêşkirin. Îro mîvanên me li Rojavayê Kurdistanê du mîvanên me hêja hene. Mîvanê me Birêz Ehmed Silêman endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşkewtinxwazên Kurd li Sûriye li cihekî din dîsa li Rojavayê Kurdistanê Birêz Mustefa Meşayxa Serokê Hevpeymana Niştîmanî Kurdî li Sûriye yan Hevbendî a Niştîmanî Kurdî li Sûriye ew jî bi me re ne ji bo her du mêvanan bi xêrhatina we dikin. Em ê niha spas ji we re em ê niha ji Birêz Ehmed Silêman dest pê bikin. Birêz Ehmed Silêman hûn wekû peyvdarê fermî yê desteya Yekîtiya a Gelê Kurd ke li Rojavayê Kurdistanê bi desteya Kurdî hatibû hilbijartin. Îro jî hûn wekû endamê Mektebe Siyasî yê Partiya Demokrat a Pêşverû Kurd li Sûriyê hûn Rewşa heyî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çawa dixwînin? Ji bo guhdarvanên me jî guhdarî we bikin, tiştên hebin di xwendinê rewşa siyasî ê we de em jî guhdarvan in fermo. Gelek spas ji bo te û ji bo guhdarê Dengê Kurdistan û ji bo vî bernameyê taybet li ser Rojava. Belê yanî bi nisbet Sûriyeyê giştî îro di rewşekê de ye yanî tu wek dibêj hêvî ji bo çareserîkê di nav xelkê siyasî di yanî çareserîk siyasî ji bo pêşeroja Sûriye ji bo krêza Sûriye îro bi rastî tiştek jê ne diyar e. Carekê di ew navdewletî tu tîfaq heq taybet navbera Rûsya û Amerîka de belkî îtîfaqek heyî çilo têkilî yanî wek dibêje. Ew tesadum di navbera her du aliya de çênebe lê belam ji bo xatirê pêşeroja Sûriya heta anha tu gav di wî alî de di nav her du aliya de tune nigil ser erê kirine ji bo xatirê çareserîk siyasî. Ji bo wêna jî em dinerin Cinêv sekiniyê wilo jî Estan jî nikarîbû berdewam bike di mesela çareserî ji ber her yek ji alîkî dihat Yanî pêşveçûn tu îtîfaqek navdewletî tune bû. Meseleyên yanî dewletên ê ê herêmî jî ewana bêtir bûne yanî erê ê bi taybet destê wan dirêj bûne di mesela Sûriye de heger Tirkiye bi Îran bi dewletê Xelîc ewana bi rastî bûne bûne bêtir muşkile bibe ciyê helê yanî evana belkî nema karin Nema karin alîkariyê bikin ji bo xatirê vê mesela yanî Sûriye. Di nav xelkê Sûriye de ji xwe tew biryara xelkê Sûriye ne di dest wa de ye dikaribin gavekî ya tiştekî ji xwe re bikin. Bi ne rejîm biryar di dest wê de ye wilo jî muarade di destê van dewletê herêmî de ye. Li aliyê dinê Belkî ew xelkê ku dixwazin di alîkî wek nav xelkê Sûriye heger danûstendinek çêbibe ew ray ew dîtin jî gelekî qelsilê ê me em wilo dibînin dîtina me belkî em û va hevalê Mistefa jî hazir wek her du partî me dîtiyê dîtina xwe de ew yanî hîwarek ew danûstendinek nav xelkê Sûriye xwe de bê avê Tin wê tiştekî yanî karibe alîkarîkê bike belkî bibe sedema ku bi navdewletî jî biryarekê bajo bi aliyê gi alîkariya xelkê Sûriya bike. Lê rewş îro bêtir bi aliyê xwe de di mesela xwe yê siyasî de cemidiyê, di aliyê xwe yê eskerî de jî hûn dînerin yanî dîsa jî li wan ne di aliyê ku çawa karibin hesib bikin dîtina me berê de me gotî ji ana dîsa jî Mamoste dengê we derew tê. Gelek zehmet. Mamoste Ehmed li ba we internet lawaze çiye nizanim. Em ê dîsa vekin ba we em ê niha biçin ba birêz Mistefa Meşayxa. Birêz mamoste Mistefa hûn bi xêr hatin. Belê. Hûn bi xêr hatin. Wallah sax bi gelekî spas bes wilo deng dengekî dî wilo ba na na nexweş tê. Deng ne li li ba me jî em dibînin. Ecib çima we ye. Fermo. Hûn rewşa dawiyê yê Rojavayê Kurdistanê Birêz Mistefa careke din em ê bi hevdu re bin. Birêz Mistefa Meşayix hûn wekû Serokê Hevbendiya Niştîmanî Kurdî li Sûriye hûn rewşa dawiyê yê Rojavayê Kurdistanê çawa dixwînin, çawa dinirxînin hebûna em bêjin ev du hêzên mezin ê navdewletî Herwiha Amerîka û Rûsya û herwiha parçekirina Rojavayê Kurdistanê bi navê Rojavayê Firat û Rojhilatê Firatê û ev aloziyên li Sûriyê hene hûn çawa dinirxînin? Belê gelekî spas ji te û ji heme karmendê dengê gelê Kurdistanê. Bi rastî rewşa Sûriyê bi tevayî û rewşa Rojhilatê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yanî hemû jî di aloziya de ye, di nebaşiyê de ye, di nexweşiyê de ye. Yanî ev ne sala ku dido ev dikevin derbasî sala niha dibin. Lê rewşa Sûrî Nema di destê xelkê Sûrî de ye. Tenê xelkê Sûrî dibine qurbanî ji rêkeftinên herêmî û navdewletî de. Yanî heta niha jî kê ew rehnik xuya nake ku hêviya ji me re çêbike ku rewşa Sûriyê û aloziya Sûrî, krîza Sûrî ku nêzîk wê çareser bê. Yanî heme ev dewletê ku îro berjewendiyê wa di hundirûyê Sûriyê de ne û ew Rêkeftinên çê dibin jî ji bo berjewendiyê xwe wek dewleta ne, ne ji bo berjewendiyê miletê Sûr in. Tenê ez dîsa dibêjim ê qurbaniyê dinê miletê Sûrî bi tevayî ye, lê ê me wek beşê Kurdî, wek Rojavayê Kurdistanê yan Kurdistana Sûrî bi rastî em em bêhtir asêtengiya dibînin ji ber ku dijminê me bêhtir in. Hawîrdor dixwazin em metne bikin, em me wek netewa Kurdî me stihdaf dikin. Yanî ji heme aliya ve ji Tirka bigire, ji şofîniya Erebî bigire, ji vê. Çeteyên DAIŞ'ê yan Cebhata Nasra tev hedef digirin û me êrîş dikin û dixwazin me tune bikin. Ji ber wilo jî kê em bêhtir qurbaniya dideynin û me tirsîn ser me wek miletê Kurd û ser herêmê me Kurdî wê bêhtir bin û çi di rojê pêş de jî kê heta niha em we wê hêviyê li cem me çênakin ku ev rewşa Sûrî bi tevayî çareser bibe. Baş e em ê dîsa vegerin ba we. Mamoste Ehmed Silêman hûn me re ne? Belê belê. Mamoste Ehmed yanî hûn jî wekû alîkê siyasî girîng li Rojavayê Kurdistanê alîkekî dêrîn e. Mamoste yanî hûn vê rewşê çawa dixwînin ku bi rastî opozisyona Sûrî û rejîma Sûrî wekû mamoste Mistefa jî da xiyankirin ku bê desthilat mane û xelkê Sûrî êdî ne xwediyê vîna xwe ye di çareserî de. Gelo sedemê vê yekê çi bû? Ji xwe destpêkê de yanî yanî gava rejîmê xwe neda ber çareseriyek siyasî ji bo krêza Sûrî û bêtir bi nerînek lê nerî giçawa di warê emnî divê meselê hel bike û eskerî hel bike. Ew yek ji esbabê sereke bû ku ev kirêz hêdî hêdî yanî berfireh bû û dest werdan jî tê de bêtir berfireh bû. Ew jî yanî ji wî alî. Ji aliyê din de yanî bi rastî wir ew mewqifekî navdewletî eşkere ku bê alîkariya xelkê Sûriye bike, alîkariya Sûriye bike, miletê wê girêkê jêr bibîne, bi rastî ew jî li paş mabû. Bêtirî xwe wek Xalê Mistefa got, yanî Rûsya derbas bû ji bo berjewendiyê xwe û dîtina wê jî ew bû nêzîkî dîtina rejîmê bû. Emrîkana xwe gelekî dûrî mesela Sûrî dikir destpêka wê de û di bin hicetekê de ku biryar li cem wan heye tev li van meselê di di Rojhilata Navîn de piştî Iraqê û ewê û Efxanistan lê tev li van mesela nebin ewê jî bêtir hişt yanî mewqif ji alîkî tenê dibê meşandin. Muarada yanî tişt destê wê dema bêtirî xwe jî ew jî ne xwedî yanî projak siyasî bû. Muarada wek muarada jî gelekî zeîf bû di Sûriye de a siyasî. Xelkên muarid hebûn, museqefên hebûn lê ema wek muaradak siyasî, qiwa siyasî, ehzabê siyasî bi rastî di nav Sûriye de gelekî zeîf bûn. Îlan Dîmeşq hebû ew jî nikarîbû yanî di wan demê pêşî de ji destpêka ku xelkê Sûriye Ew yanî piştî yazdeh, piştî pazdeh meha siya nikarîbû projak ji bo xatirê xelkê Sûriye ji bo karibe wek dibêje serweriya karê muarada ya xebata xelkê Sûriye bike. Ew muarada jî hêdî hêdî xwe spart dewletên derdorê herêmê yanî bêtir destpêka wê dewletê Xelîcî bûn. Xelîc jî bi Tirkiye re îtîfaq kir. Wê çaxê Tirkiye piştî derbasî mesela Sûrî bû bi rengekî bi rastî tedak mezin bêtir alîkariya Ixwan Mislimîn kir. Ixwan Mislimîn jî bêtir li ser hev bû. Ixwan Mislimîn jî yanî dîtina wê a siyasî ji bo pêşeroja Sûriye yanî çawa rewşa Sûrî bi tevayî destê xwe xist, çawa Bi mewqifekî li gor siyaseta Tirkiye, li gor siyaseta xwe wek hizbek îslamî, îslama siyasî ew ê jî yanî hêdî hêdî ew nerînên dinî ê li tendirê Sûriye di hêviya xelkê Sûriye bû, ew nerîn li paş ketin ji bo mesela dîmoqratiyetê, ji bo mesela yanî wed'ê Sûriye rojek nih, heyatek nih, siyasî nih, pêşerojek nih di alî Welatekî gi ew meşakilê ku Sûriye giyandin 15 mah siya gi çawa karibin wan meşakila hel bikin, cê mexabiriyê bû ne ew proje bû di nav muarada de û rejîm jî heta roja îro jî dîsa jî ne xwediyê projak siyasî ye. Ji bo wêna jî yanî mecbûr bû qerara wê bêtir yanî bi alî hulefaê wê di çawa mesalihê wan tê xwestin û ew jî çilo tê parastin wek rejîm. Li aliyê din muarada jî mecbûr bû tiştek destê wê nema berê ne xwediyê xelkê Sûriyeyê derê berê biryara wê ne milet bigirê dayê bingeha wê ne di nav xelkê Sûriye de yê. Îro yanî biryara me wek xelkê Sûriye bi tevayî di destê ji derve de yê cê mexabiliyê yê em jî nikarin di wî alî de tiştekî ji xwe Çareserî çi ye mamoste? Çareserî çi ye? Çareserî yanî mişkile di ewê de yî wexta ana îro tîfaqek dewlî xasatan Rûsya û Amerîka tîfaqekê li ser çareseriyek siyasî bikin wê karibin alîkariya xelkê Sûriye bikin. Bes îro yanî dîtina her du aliyan ne nerînek ji bo Sûriyeyê. Yanî Rûsya dixwaze vê meselê ew û rejîm bi hev re bi alîkî dî çareser bike wek dîtina Astana lê Sûriye di bin destê wê de bin, Amerîka bê rol bi di hundirê wê nade, Ewropa bê rol bi û bêtirî xwe jî wek dibêjî li gor nerîna rejîmê pêşeroja Sûriye dibîne. Ev jî nabe cihê helekê jî û belkî nabe cihê tewafuqê jî. Amerîkan jî wek me got yanî xasten destpêka wê di vê tarî 2014 û pê ve li ser erdê tevlê bû ji bo mesela irhabê û şerê irhabê lê îro ew jî bûyî xwedî biryarek nerînek wê heye ji bo pêşeroja Sûriye bes heta anha ew rê ew nerîn tev lê nebûyî bi biryarek siyasî mesela ne bi muaredê re vê meselê dike ne bi bi yanî wek dibêj heta bi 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 hêzên gi pê re îtîfaqê dikin ew meşrû'ê siyasî li cem wêna jî nehatî dîtin. Meşrû'ek her yekê li alî xwe difikire çilo karibe dîtinê xwe li ser hesabê xelkê Sûriye. Kuştin çê dibe xelkê Sûriye tê dirin, xerakirin çê dibe erdê Sûriye pê xera dibe. Ê me li cem me em dibêjin anha jî dîsa yanî yanî dîtina me çiqas zeîf be, çiqas mîsalî be jî bes xelkê Sûriye divê di vî rewşa hanê de ev rewşa ki ne navdewletî û ne ê herêmê karin alîkariya wê bikin, ew li ber xwe bidin belkî karibin tiştekî bi hev re bikin di îtarê hîwarek daxilî di nav xelkê Sûriye de pê bê kirin û ev hîwar em vekirî dibêjin rejîm ji ber cizek ji mişkileyî cizek ji heleyî jî divê ew jî hundirê vê hîwarê de be. Lê bi rastî di wê nade jî heta anha ew gavê gi Tê xwestin ew qeweta karibe alîkariyê pêr bike, ew qewet bi rastî hîn neketiye cihê ku hinek muhawelat dibin, lê ew muhawelatana zeîf in nikarin wê biryarê têxin dîsa vegerîn nav destê xelkê Sûriye ya gavna di alî gi çawa biryara xwe têxe destê xwe dibavêje. Heta anha cihê mexabiniyê yê alîkarî ne di pêr dibû ji xwe ji derve jî heta anha Ne hazir jê re. Baş e em ê dîsa vegerin. Mamoste Mistefa ji bo biryarê vegere yani ew biryara vegerê destê xelkê Sûrî çi pêwîst e? Belê ji xwe wek Mamoste Ahmed jî dibêje em tevlî nerînê wî dibin. Biryar îro roj ne ya xelkê Sûriye birî û ne ya ne ya rejîmê ye û ne ya muaredê ye. Yanî biryar ji xelkê ji destê xelkê Sûrî derketiye û em zanin jî ki ev cîhatê hayî ev aliyê navdewletî jî here kir gora berjewendiyê xwe tevlî Sûrî dibe. Dimênê çareserkirin ku ew biryara ya navdewletî hatî standin 22 54 ew dewletê di encûmena asayîşa giştî de ew xwedî lê derkevin û cîbicîkirin bikin ew ê hingî wê çareserî be. Dîsa vegerin wextê kesên niştîmanî Sûrî Mamoste Mistefa. Heme hêzên welatparêz ku ew li hevdu rûnin di bin sîwaneke niştîmanî de û danûstandinek niştîmanî çê bibe û karibin jê hinek armanc bigirin û hinek jê ser xalina bisekinin ku karibin vê rewşa welatê Sûrî bi tevayî çareser bikin hingî jî di behweriyê me de em ê karibin Em bigihine çareserîkê ji vî welatî tevayî re. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan careke din em ê bi we re bin ji ber ku serdêrên nûçeyên Soranî hatin pêşkêşkirin. Îro roja Duşemê dehê şeş 2019 li birnameca ji Rojavayê careke din em ê bi hevdu re bin Mamoste Ehmed Silêman endamê Mekteba Siyasî Partiya Demokrata Pêşkeftinxwaza Kurd li Sûriye û her wiha Birêz Mistefa Meşayîxa Serokê Hevbendiya Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bi me re ne. Mamoste Mistefa Meşayîxa me gotina we birî em ê dîsa berdewam bikin. Mamoste niha gelek dibêjin çareserî li ba Amerîka ye û hinek jî dibêjin li ba Rûsya ye. Gelo Çareseriya rastî li gel kê ye? Li gel Amerîka ye, li gel Rûsya lê li gel her dukiyan e, lê çawa ye mesele? Belê gava te li tabloa Sûrî tevayî meyzênê gelek hêzin hene di hundirûyê Sûriya de ku destê we dirêj e û gelek hêzin navdewletî û herêmî jî hene ku xwedî mendor in. û xwedî helwestin di hundir wê Sûriya de. Em Amerîkî bi tena xwe nikarin rewşa Sûrî çareser bikin. Rûsî îro bi xurtayî di hundir wê Sûriya de ne. Îran bi xurtayî di hundir wê Sûriya de ye û her wiha Tirkiye jî. Û ezmanê Sûrî jî vekiriye ji dewleta Îsraîl ve kengî diçê û kengî tê. Û gelek hêzên biyanî jî di hundir wê ser erda Sûrî de hene. Ve ji ber wilo jî kê em nikarin bêjin bê Amerîka bi tena xwe wê karibê. Yan Rûsya bi tena xwe wê karibê. Ji ber wilo jî em dibêjin divê em vegerine biryara ya ya navdewletî ewa dîsa ez dibêjim 22 54 ku Dinya tev ser ser arê kiribû dimînê ku tev de Rûs û Amerîkî û Ewropî tev de jî kê wê dextê li rejîmê bikin vê biryarê ser xwe qebûl bikê û ya di duwa jî kê heta wedayê Sûrî werê ser hevdu ev heşt sal û sala niha de ne şerekî navxweyî çêbûye yanî miletê Sûrî bi xwe bi xwe îro neleve. Miletê Helebê û ber ava ber behrê ne li nema li hev dû e. Xelkê Ğûta û û cihekî dî ne li hev dû ne. Ji ber wilo jî kê em jî dibêjin dibêjin danûstandinek di Sûrî Sûrî bi xwe çê bibê di bin sîwana niştîmanî Sûrî de ser xaka Sûrî tê de çê bê û her kes û heme hêz û heme nûnerên ola û kiyanên siyasî tê de beşdar bibin. Ew karibin bigihine xalê çareseriyê û ji vê welatê re di bin çavdêriya hêzên navdewletî wek Rûsya, wek Amerîka, wek Umma Mutehîdê bi tevayî bê. Wela wekî dî yanî dîsa dibêjim dewletek bi tena xwe Wê nikaribê em jî takîd dikin wek mamosta Ehmed Soçî na efwen Asîtana nema karîbû çareseriyê bibîne û na Soçî jî karîbû bibîne. Yanî sê dewlet Îran, Rûs, Tirkiye her kê dihat xwest ve encamê ku dihat nastandin di Asîtana de ser li gora berjewendiyê xwe bibînim. Ji ber wilo jî wextê dikevê di trafîkê de em dimeyzênin ser erdê îro roj na nexweş dibê. Nekokîn derdikevin neqeba dewleta Tirkî û Rûsî de. Ji ber ku her kê dixwazê cih bigire, her kê dixwazê hevalbendê xwe xurt bike, her kes ji bo siba ser tawla dan û standinê xurtir bibe qaxetê wê. Ji ber wilo jî kê ev rêkeftinên cuda cuda nabê çareserî ji rewşa Sûrî ya giştî re. Em takîd dikin di di aliya de ev krîz çareser dibe di biryara ya navdewletî de û di dan û standinek Sûrî Sûrî de. Baş e em ê dîsa vegerin ba we niha Mamoste Ehmed Silêman Mamoste hûn wekû peyvdarekî destpêkê ê Desteya Bilind a Kurd hatibûn hilbijardin we nûnerêtiya wê dikir di gelek civîn û di gelek kar û xebatên Rojavayê Kurdistanê de destpêka şoreşa wê de jî. Yanî na rewşa em bikaribin ji we pirsyar bikin derbarê Efrînê. Derbarê Efrînê ev rewşa ku heye wê çareseriya wê çi bê? Yani ev tiştê ku bi serê xelkê Efrînê tê roj bi roj hûn dibînin, hûn dibîsin çima aliyên Kurdî bi giştî girîngiyekî nadinê. Yanî em wa pê dihesin. Her wiha ragandina kurdî girîngî nadinê û ragandina cîhanî jî hîn demê we bû ew jî xwe ker dikin. Yanî çareseriya mijara Efrînê wê çi bê? Mamoste deng hat? Wala dengê te qut bû kak. Mamoste li ser mesela çareseriya webe Efrînê rast e rewşa erê rewşa Efrînê rewşa Efrînê yanî ev rewşa ku niha Efrîn û Efrîniyên Kurd niha tê de ne piştî dagirkirinê yanî çareserî wê çi bê hûn wekû siyasetmedarkî Kurd yanî hûn çi dixwînin çawa dinirxînin? Ji xwe Efrîn yanî di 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 nav îtîfaqek yanî dewlî bû wê çaxê li ser wedayê Efrînê Efrîn yanî ev rewş bi serê wê hat. Tirkiye nikarîbû bê muwafeqa Rûsya. derbasî Efrînê bibe. Wê çaxê ber bi çav bû, eşkere bû Efrîn miqabilî Ğûta bû û wek yanî rayedarên hikûmeta rejîma Sûrî jî hatin dîtin û Rûsya jî wê çaxê piştî wê bû yanî me ew dîtin gotin eşkere yanî ême li cem me yanî wek tu bêjî bi tabîra siyasî ewlewiyatê me hebûn. Ji me re gelek muhimtir bû ku em çilo karibin menatiqê gipê tehdîda Şamê û ew dibe yanî Efrîn Dumnê wê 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 tefahum ne dumnê ewlewiyatê me de bû. Yanî Efrîn xem nake beraka wek çawa li Cerablus çêbû, çawa li Ezaz çêbû wa Idlib di bin destê Tirka de yî, ew jî bera têkev bin destê Tirka de. Lê yê di de wek yekî bibêjin jî ino dumnê îtîfaqek dewlî de yî. Yanî taliya talî jî Tirkiye nikare di hudûdê Sûrî bimîne heger ew tefahumat ew ê dewlî bên çareserkirin û îtîfaqek çêbibe. Tirkiye nikare di vî sînorê bimîne. Muşkila Efrînê wed'ê wê rewşa wê heger anha di rewşa Bab de ba, a Ezaz de ba, a menatiqê dinî ki Tirkiye yanî îhtîlal kirî û tê de yî, heger teamula bi wed'ê wan menatiqa re wilo bi Efrînê re bihata kirin bi rastî yanî dîsa ji yek dihat digot de baş e bera qe heta bigihê wê qonaxa hanê çilo çê dibe ne muşkila ki bes tişta ki bi çavê ki li Efrînê hatî nerîn piştî ki îhtîlal kirî Tirkiye. Yanî çawa karibe ew texyîra demografî çawa Kurda li Efrînê yanî heger bimînin jî eqeliyak bin ne xwedî karibin sibe xwedî mafek bin di hundirê Sûriye de heta nikaribin wê rola xwe jî wek xelkê Efrînê parastina xelkê Efrînê Efrîn serê sedî zêdî notî ji xelkê wê Kurd bûn yanî heta erebê ku di hundirê wê mabû jî wek Kurda jiyana xwe û heyata xwe û jî yanî wek xelkê Efrînê bû. Efrîn tabîekî xwe yê kurdî gelekî bi çav carekê mutekerar hat nivîsandin ji bo Efrînê qedima me qedima Partî ji Umam Mutehîde de me got 17 dewlet di dinyayê de bi coğrafiya xwe îro ji Umam Mutehîde ne û bi ez sikanê xwe jê kêmtir in vayê anha wek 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 Efrîn tenê. Ew ê jî yanî Efrîn taybetî ku hebû nisbet qediya kurdî, ew taybetî jî li cem tirka jî gelekî eşkere bû çilo karibin li wê bikin ku yanî bingeha qediya kurdî, tinebûna qediya kurdî, kurd hebin bes vê di qediya wek çawa ku li wir di hiqûqê wan di hundirê Sûriya de tune bin, kurd bin xem nakin karibin bi reîsê Sûriya jî bes nabe destûra Sûriya yanî wê parastina mafê kurd, zimanê kurd, heqê kurd tune bin hundirê wê nabe. Ew. Ew karê gi îro dibe ji bo wêne ew a gi xeter e yanî çiqas berdewam dike ev îhtîlal o qasî jî tesîra a gi di mentiqê de û Efrîn û guhertina Efrînê ew a gi cê xeter e û vegera xelkê jî gelek zehmet e. Êk di hundir de ne jî wek esîran e di wed'ekî gelkî xerab de bin em rojê radibin li ser nûçakê gi du însan însanek sisê êk hatine îxtîtafkirin êk hatine kuştin êk hatine îxtîsabkirin yanî Jiyana xelkê ne jiyanek ki karê berdewam ji bo wêna jî tişta gi tevgera siyasî kurdî a gi tê carekê dikare di aliyê xwe yê îlamî de ragihandinê de di neşatatê xwe de ji derve taybet caliya kurdî ji derve karibe dextekê mezin ber bi çav illeh ev mesele yanî têkeve rojevê de gi çawa karibin alîkarî bi xelkê Efrînê re bike îro Wek xelkê Efrînê, wek muwatinekî di vî welatî de insan, hiqûqê wî insanî tê nayê parastin. Jiyana wî wek heyatek tebîî nayê parastin. Gelekî giring e di wî alî de lê li aliyê yanî îro tu bibêje em ê karibin di vê rewşa hanê de Kurd karibe Efrînê bi bi tena xwe vegerîne di gelek zehmetiyê wê hene lê di vê cihûdê Kurdî dîsa jî Têkevin ser hev dê di aliyê çawa karibin mesela Efrînê bikin yek ji mesailê ê ku îro wek cinosayd tê çêdibe yek ji wan mesela ku çawa karibin di qanûn di îtarê dewlî de di nav muhtematê dewlî de ê însanî ê hiqûqî de yanî mesela Efrînê illeh têkeve wê neşatê de ew karibin wî karî bi hev re bikin lê mixabin ev rewşa siyasî a kurdî gelek anaha tu tu guhdarî dike hinek hene Yanî hîn li Efrîn dinerin, li Tirkiye dinerin hatine Efrîn rêzgar kirine. Hinek lê dinerin ke Efrîn tiştek pê nehatiye. Do bû yekî digot digot serê sedî yanî xelkê ke vegeriyayê Efrînê nisba wan ji ê Kobanê bêtir e. Yanî mişkile tevgera siyasî kurdî jî ne di mewqifkî de dikare alîkariya qediya xwe bike. Xîlafatê xwe yê siyasî çawa nerîna xwe yê siyasî tebrîr bike wê çaxê Efrîn dikeve ber wê wê tebrîrê tehde ew jî wek wek dijminê wê tehdê lê dike. Divê em van mesela ji hevdû bidin alî em karibin bi hev re ew giş bikevin ser wê tefahuma kurdî. Ew tefahuma kurdî tune be meşakilê me li ku bin? Mestir dibin û xerabtir dibin. Baş e mamoste em ê dîsa vegerin. Mamoste Mistefa û me re ne? Mamoste Mistefa? Mamoste Mistefa Pirsyara me ji we ye. Mamoste Mistefa? Mamoste dengê me tê te? Dengê te tê min bes na hevalê Mistefa jê derket. Baş e mamoste me xwest mamoste Mistefa bersîv bide. Mamoste Mistefa? Mamoste Mistefa diyar e li ser xet nîne. Dê baş e Mamoste Ehmed em ê dîsa bi te re berdewam bikin. Mamoste Ehmed niha çareserî çi ye deme ku yanî hemû aliyên Kurdî ji bo Efrînê yanê hewl bidin em bêjin çi li gel Rûsya bê çi li gel Amerîka bê fişarekî çêkin ku Efrîn vegere yanî Tirkiye ji Efrînê paşekişê bike. We got bi rêkeftineke navdewletî ye. Tê wê wetayê bi rêkeftineke navdewletî jî wê Efrîn vegere ji bo xwediyê xwe. Ê niha ev rêkeftina navdewletî wê çawa çêbê? Ew ew yanî ew ew bi kuv girêdayî bêtir bi wê îtîfaqa Astana girêdayî. Yani tişta di navbêna Rûsya û Îran de û Tirkiye de û ew îtîfaq mana xwe bi rejîmê re jî dibû. Ji ber Rûsya û Îran jî yanî wek dibêjî bêtirî xwe xwediyê mewqifê nîzam in û alîkariya mewqifê nîzam dikin. Ew emeliyên ew jî diwêne wê wek yanî wek mişter got tişta ki mere ji wa fêm dikir wek yekî bibêjin yanî ev mesele Îro wilo bûyî bes wê vegere, Tirkiye derdikeve, Tirkiye namîne. Bes Tirkiye heger heya ev rewşa Sûriye di vî wed'î de be, heta firset jêr hebe, Tirkiye ji ber etma'ê wê rast e mesela Kurdî, bes etma'ê wê di gelek menatiqê Sûriye de hene, etma'ê wê di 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 Mûsilê de hene, etma'ê wê di Kerkûkê de hene, ew hîn îtîfaqa millî di bara wê de yê, hîn dîtina wê rast e belkî Îro piştî ev aloziya ku li Tirkiye çêdibe û ev siyaseta wê gişkest û bû sebebek nirîna wê yanî wed'ê wê di Sûriye de, siyasatê wê di Sûriye de eks kir li ser hindirê wê û li ser wed'ê wê yanî belkî hinkî jê teracuh dike û nema jêr derdikeve ku wek berê berdewam bike lê heger jê bê bi qasî karibe wek çawa li Qubris mujtemeyê dewlî gişî jî qerar stend û heta anha jî hat Qubris di Qubris de. Yanî û di Kurdistana Iraqê di 96 a çû ji bo xatirê çilo karibe her du aliya navbirrê têxin navbêna wan di û muşakilê wan hel bike û ew şerê birakujî wê çaxê bisekinîne wa heta anha berdewam dike ji 96 a heta anha bê çiqas sal çêbû û îro hikûmeta Bexdeyê jî dixwaze û û yanî heta Emrîkana jî daw li wan kir gotin ji Iraqê vekişin û dibin cihê muşkilê di hundirê Iraqê de Tirkiye wek dewletekê Wilo bi rehetî bi hesanî dernakeve. Ji bo wêna jî yanî ew neyê îtîfaqek Rûs û Amerîkan îtîfaqê li ser wed'ekî am helek siyasî nebînin wê gelek zehmetiyana Tirkiye nikare di hidûdê Sûriyê de heya vê dekê jê re berde tim wê vegere hidûdê xwe. Bes kengî gava ku îtîfaqek dewlî hebe ema madam ku muşkile wilo yî madam ku ezme wilo yî şer heyî di hundirê Sûriye de û ew jî Tê nabê ez hatime îhtîlal min kiriye dibêje ez bi xelkê Sûriye re hatime ez alîkariya wan dikim ew îdara menatiqê xwe dikin ne ez min ne îhtîlal nek heta niha jî îtîraf nekirî gi inu dewletek îhtîlalê dike ji bo wêna jî gelekî giring e gi di aliyê xwe de em em wek Kurd yanî gerek li cem me em mewqifê me yê siyasî ji aliyê hevdû çi be bes nerîna me di Efrînê de gerek ebeden ne cuda be her yek cih dê xwe ji aliyê xwe dibike ji ber qediya Kurdî li wir Yanî xerabiyek mezin, zirarek mezin di alî qediya kurdî de û giraniya qediya kurdî di Sûriye de. Yanî Efrîn wek min got baskekî gelekî giring bû di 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 hela qediya kurdî di hundirê Sûriye de. Gava ew bask têkeve vê wed'î de û ew ew te guhertin di hundirê Efrînê de bi vê rengî bê kirin û bingeha qediya kurdî li wir bê şkenandin, Yanî baş em zanibin ki mesela kurdî ne li Cizîrê tenê û ne li Kobanê tenê û heta ne li Efrînê tenê ye ne giş bi hev re bin. Ji bo wêna jî em gerek wek partiyê siyasî vê meselê nekin îtarê xîlafatê xwe di wek min got em tebrîra siyasatê xwe tê dibikin. Na, Efrîn nerîna me gerek tê di wek hev bi û çilo em karibin parastina wê bikin û her yek çi imkan li cem wî hebe bi kîjan dewletê re Li ku karibe tesîrê bike, bêzextê bike, elel eqel îro ne di aliyê ez dibêjim îro bera Tirka derxe belkî zehmet be, bes parastina. Xelkê û heyata xelkê û mumtelekatê xelkê û mana xelkê li Efrîn xwediyê Efrîn ewaya cihdek wî alî bibe heger miletê Kurd li Efrînê li cê xwe be li mala xwe be xwediyê cê xwe be yanî çiqas dirêj bike ev qediye dimîne lê a xerab ew sibe û a muşkile ew sibe yanî Kurd li wir wek ana dibe eqelî li hundirê Efrînê. E baş e mamoste em ê na disekin mamoste Mistefa li ser xet e. Mamoste Mistefa tu meroyî? E dîsa ne meroye. Em ê dîsa vegerin ba te mamoste Ehmed. Diyar e mamoste Mistefa ji ser xetê derketî. Êdî înterneta wî xelelek tê de bîye. Niha mamoste Ehmed em dixwazin yanî tiştekî yanî ji we pirs bikin gelo yanî we got yanî dibê ku em hemû tiştekî ji bo Efrînê ji bo rastiya Efrînê paristina wê em bikin ne ku ji bo nakokiyê û tiştên me partîtiyê teng. Ê gelo yanî ew însanê ku bi wekû berpirsiyar û dibêjin 60% 70% xelkê Efrînê vegeriye Efrînê û li Efrînê çi muşkile çi ne yanî ji Kobanê bêtir vegerîne. Yanî gelo yanî ev yanî armanca ev alîna ev kesna yanî yanî armanca wan çi ye yanî ji bo yanî nakokîkî siyasî yanî mesela netewî binpê dikin lê meselen berjewendiyên biçûktir hene lê fişarên li ser wan hene lê çima? Ne yanî ew bi xwe yanî îro em bixwazin nexwazin mehawirê ê iqlîmî de yanî ketîna vêna wê de ew jî yanî em bûne wek çawa me got xelkê Sûriye biryara wî ne destê wî de ye yanî qirara Kurdê Sûriye jî cê me xamîyê ji dest wî derketiye ew jî ne destê wî de ye ew jî li gor mesalihê yanî ev ê herêmî tê meşandin û li gor mesalihê wek tu bêjî ew têkiliyê Gi herêmî bi hevdû girêdayî. Tirkiye tesîrek wê baş îro li ser biryara yanî perçakî muhim di qerara Kurdê Sûriye de tesîra wê di riya muaredê re, di riya eleqeta wê bi Herêma Kurdistanê re tesîrek mezin li ser qerara yanî perçakî mezin li hundirê Kurdê Sûrî nav Kurdê Sûriye dikirî. Ew siyaset bixwaze nexwaze gava dikevî wî mihwerî tê muhawele bike tu ji wê siyasetê re tebrîr bike. Yanî destpêka wê de digotin ê me meselen ketaibê me hene, cer destpêka wê we'd didan xelkê ku wê rewşa Efrînê bi rengekî di bê îdarekirin. Min jî yanî ez jî wek însanekê ana yanî min teqdîr dikir min digot Tirkiye ji bo hesasiyeta Efrînê wê karibe yanî tê di siyasetekê bimeşîne wê ji Ezaz û xêrî wê çêtir ji bo wek nemûzec li ser wê neyê nivîsandin ku hatiyê bixwaze Wek dibê tedakê li Kurd bikî ya istidafa Kurd bikî. Lê bi rastî yanî ew nerî gelekî şaş derket. Yanî Tirkiye her tiştî xwe tê de musteed dibîne ser xwe illeh xwe şaş nake di mesela li cem wêna Kurd çênabû wek qediyakê di mentiqê de pêş ve. Ne li Sûriye, ne li Iraq, ne li Îran, ne li Tirkiye. Heta anha yanî li Tirkiye lê dinere û evaya wek şaşiyekê dibêje ev şaşiya Li şemalî Iraq bi nav nak ji xwe Kurdistana Iraqê, ew şaşiya li wir çêbû, divê ev nehêlin ki îro li rojhilatî Sûriye jî ev mesele çêbe. Yanî li cem wê wadih dibêje heger yanî li ser heyvê çadirek bi navê Kurda bê avakirin jê bê wê xerab be. Yanî ev mewqif li cem Tirkiye cê mexabiniyê me nedixwest yanî wek dewletek giringiya wê di mentiqê de sînorekî dirêj ji xêrî gi inu perçê herî mezin ji Kurdistanê Yanî perçê mezin ji miletê Kurd ji hundirê Kurdistanê de îro li Tirkiye dimîne. Yanî heger çareserîk ji bo mesela Kurdî li cem xwe bihata dîtin bêguman wê ev mesela Kurdî li Sûriyê jî û li Îranê jî û li Tirkiyê li Iraqê jî wê baştir û bi rehettir pêş biçûaya. Lê ne ser esasê dijminatî ana Kurd ne dixwazin xwe ava bikin û hiqûqê xwe bistîn ji bo dijminê Tirka bin ya dijminê Ereba bin ya dijminê Firs. Ne ew dixwazin wek însan di hundirê van di van mentiqa de û ne wilo xwe difikirin şaşî jî gi fêm nekirine gi ino îro hîn wek destpêkê di carna hineka wilo dixwend digot sebî spîko nema hidûd hatin raştin belkî hidûd ji bo Îtîhad Sovyatî nema belkî hidûd ji bo Yogoslavya nema belkî Sûdan xelkê qebûl kir gi bibe du dewlet bes di mentiqa Şerqil Ewsat de hîn xuya ye ew biryara navdewletî di aliyê Avakirina dewleta û şikirandina sînora tune. Ê me jî li gor wê divê em siyaseta xwe ava bikin. Em qediya kurdî li Sûriye wexta ke hel dikin ne li ser hesabê Tirkiyeyê, ne li ser hesabê Iraqê, ne li ser hesabê Îranê. Li. li cem xwe hel bike, li Iraqê li cem xwe hel bike, li Îranê li cem xwe hel bike, ne li ser hesabê Kurdê Sûriyê. Ji bo wê na jî ev dijatî her perçakî yanî her welatekî li ser Kurda îtîfaq dikin, li ku gavek tê avêtin ev her çar dewlet digihên îtîfaqê çawa wê qediyê bişkîne û nehêlin pêş bihere. Ana ew yek ji tiştê ku îro belkî nîzam û Tirkiye tê digihên hevdû li ser qediya Kurd. Mamoste Qebûl dikin. Mamoste bi texmîna te yanî Kurd li gel Rûsya bimînin baş e lê li gel Amerîka lê çawa? Zane ew mesele mesalih e ne yanî di siyasê de mere nikare me wexta sefîrê Amerîkî hat ku hûn yanî wek me dewletekê wek Tirk wek Amerîka hûn kîjan dewleta din yanî hûn hûn hez jê dikin eyn wilo got min got hez jêkirin di siyasetê tune em ne ji we jî hez dikin ne hûn jî ji me hez dikin. Yanî hûn dewletek giring in di mentiqê de, hûn hatine qeweta we li vê dekê yî, hûn dinyayê gişî hukûm dikin, ne mentiqa ne Sûriye û ne Şerqê Furatê ne. Yanî ev di di siyaseta we de, di ewa we de nuqtak ji behra Yanî bi gotina we her du jî gerek in û Kurd jî divê ku ji her duya jî dûr nekevin. Me got li cem me wek çawa hûn kilîte gelekî muhim in, wilo xaseten di Sûriye de Rûsya jî kilîte gelekî muhim in. Ji ême em bi hêvî ne Hûn her du alî bigihên îtîfaqekê bi hev re. Baş. Hûn carekê ji bo xatirê pirsa Sûrî, carekê ji bo vê devera gi ana tu dibêjî ez nema ez dixwazim ji derkevim. Baş e, gelek spas, gelek spas ji bo mamoste Ehmed Silêman, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşkewtinxwazê Kurd li Sûriye, her wiha bû birêz Mistefa Meşayîxa Serokê Hevpeymana Niştimanî Kurdî li Sûriye, ji bo hemû guhdarvanên Radyoyê Dengê Gelî Kurdistan. Em dîsa jî em ji we re dibêjin ji bo demeke din bimînin di xêr û xweşî de û spas ji bo hevalên me ê kontrolê heval Şehzad. Spas.